Însanên ku em bêjin êzidî bin, însanê bi demîr û wijdan bin, îro li ser vê îxaneta ku bi ser vê civakê de hatî, ruxmê em bêjin 74 fermanê bi ser vê civakê de hatine, bi saziyên cuda cuda re naxwaze lîstok werin ser vê civakê. Yanî bi rastî jî em bêjin mixabin însanên weke Mihema û Viyan heke îro dibêjin em ji êstayê re şixulin. Îro em ev çend sal derbas bûn em dizanin ev însan belkî Mihema bi xwe jî yanî em bêjin belkî berî fermanê jî di Şengalê de wek qaymeqam dihat naskirin, dîsa Viyan Dexîl di Perlemanê Iraqê bû. Yanî tiştek ji vê civakê re nekirine. Ka em bêjin ev 7 sal derbas bûn kengê serdana Şengalê kirine. Kengê serdana em bêjin malbateke şehîda kirine, kengê serdana em bêjin zarokên ku ji fermanê bê da ku bam mane serdana wan kirine, destê alîkariyê dane kê. Heke îro em bêjin bi navê êstayê ya jî bêjin em ji miletê êzidî re şixulin yanî em yanî rastiya wan berçav e, hewce nake em bînin ser ziman. Yanî milet hemû jî zane kê kir ji Şengalê re û heta îro jî kê ji Şengalê re dike û kê pişta xwe daye vê civakê. Yanî em bêjin hatina PDK'ê ke îro em nêzîkî nehê cotmehê dibin, dîsa eynî salvegera îtifaqiya nehê cotmehê em nêzî wê dibin. Yanî bi her şêweyî dixwazin vêna ferz bikin û heta em bêjin salek derbas bûye jî yanî em her tim wek civaka me yî êzidî vêna bi nav dikin. Fermanekî di bin navê qanûnê dixwazin ser vê civakê ferz bikin. Tişta ku heta îro dijmin nikarîbû di Şengalê de bike, cihê ku dijmin nikarîbû bigihê de, îro dixwazin bin navê qanûn de vêna li ser civaka me ferz bikin. Yanî ev tiştekî eşkera ye. Dîsa em bêjin hatina Aştî Koçer û hatina wî ya Şengalê ji bona me wek jinên êzidî ti ferqa wî DAIŞ nîne. Yani ti ferqa wî DAIŞ nîne. Ji ber di wê demê de ê ku me belkî destpêkê jî anîn ser ziman, di wê demê de ê ku em bêjin pêşengtiya pêşmerga dikir û em bêjin berpirsiyarê wan ev însan bû. Çima gav paş diavêtin? Çima bi hezara xortên me em bêjin di ber satire de geştin asta şehadetê. Îro em bêjin di Şengalê de hîna birîna me kûr e, hîna birînê me em bêjin derman nebûyne wek jinên êzidî. Hîna em bêjin bi dehan gorên bi kom Şengalê de hene. Hî keç û jinê me dil destê DAIŞ de ne. Yanî çarenûsa van ne diyar e. Ji ev însanê ku bûne sebeba vê qetilamê, vê ji ku em bêjin ji xwe şerm bikin, eyb bikin berê xwe bidin dayikên Şengalê, rûyê xwe nîşanî zarokên Şengalê bidin. Îro dixwazin vegerin û ev însanê ku em bêjin ji destê DAIŞ hatine rizgarkirin, ev însanê ku îro di Şengalê de li ber xwe didin, rêxistina ku hatiye avakirin dixwazin vêna em bêjin belav bikin. Careke dîtirê fermanekê em bêjin li ser vê civakê pêk bînin. Bixwazin vegerin Şengalê û dîsa weke berî 2014 em bêjin saziyên xwe sazî û em bêjin cihên xwe li Şengalê de xwe li Şengalê de bi cih bikin. Em bêjin eynî çawa li 2017 beriya 2017 dema pêşmerge li vê derê hero xortekî me li cihekî dihate kuştin. Her li ser şar'a dihatin kuştin, xortên me dihatin girtin, kesî nizanî ev Kurd e çûne. Îro dixwazin eynî bi vê şeklê dîsa vegerin Şengalê. Vê rêxistina heyî reş bikin. Wê demê jî mesela em bêjin xortên me dihatin kuştin, ciwanên me dihatin kuştin, hatin nêzîkî em bêjin cihên me wekî YBŞ'ê wek asayiş dihatin avêtin, nêzîkî saziyên me dihatin avêtin. Yani em hemû jî zanin ku siyaseta van siyasetekî çawa ye, civaka me yê êzidî yanî baş nas kirine û em bêjin îro karin baş rove jî bikin. Ji bona wê jî îro em ne mihtacî wan însanan in. Em zanin hedef û armancê wan însanan tinekirina vê civakê ye. Tinekirina ola êzidiya ye. Tinekirina bi civaka êzidî tinekirina gelê Kurd e. Heke îro em karin yanî bi rehet jî vêna bêjin dema DAIŞ êrîşî Şengalê kir ku di şexsê civaka êzidî de ez ê gelê Kurd tine bikim. Heke îro em bêjin dîsa bi vê şeklî dixwazin civaka êzidî tine bikin dema em vêna jî dibêjin dema civaka êzidî tine bibe wê navê Kurdîniyê nemînê gereka li vî alî de gelê Kurd şiyar bê û îro em bêjin hemû jî berê wan di Şengalê bê. Heke îro Şingal nemîne wê Kurdistan jî nemîne. Heke civaka Êzidî nemîne wê gelê Kurd jî nemîne. Ji bona vê îro li dîsokê têne ser Şengalê çi dibe bila bibe wê civaka Êzidî heta dawî jî li hemberî van êrîşan van lîstokên siyasî bisekine û qebûl nake. Lê em dibêjin bila cîhan hemû jî vêna bizane. Heke îro dixwazin êrîşî Şengalê bikin wê sibe êrîşî hinek cihên din bikin wê sibe yanî em bêjin yanî wek bêje însanê ku ne bi xwe ne em bêjin wek civaka me yê êzidî jî bi nav dike wek mîtên tirkan e yanî ti ferqa xwe nîne. Ji bo vê jî gelek gerek e gelê Kurd jî li vî alî de şiyar bê. Yanî xeteriyeke xwe li ser Kurda jî heye. Yanî.